ji êrîşa Tirkiyeyê re her kes nadibêje. Piştî guhêviya xwe ji Amerîkayê qut kir ku destûra êrîşeke leşkerî bidiye, serê çend rojan e artêşa Tirkiyeyê bênavber li herêmên Rojavayê Kurdistanê agir dibarîne. Vê hovîtiyê dimeşîne, qene hêzên garantor ezmûn bike û nexasim helwesta Rûsyayê nas bike. Lê bersiva Rûsyayê bi domê nekete. Berdevka Wezareta Dervaya Rûsyayê, Maria Zakharova, metirsî û nîgeraniya welatê xwe anî zimên û got bihêvîne ku Enqara ji kiryarên xwe bişûn dervegere, rewşa herêmê têra xwe zehmet e. Heger tiştekî wiha bû, rewşa heyî dikare ganbextir bibe. Zakharovayê her wiha piştrast kir, heke hêzên ewlehiya hikûmeta Şamê li ser sînorî belav bibin, ew sînor ewle dibe. Ji aliyê xwe ve berdevke sekreterê Netewên Yekbûyî Stephen Dujarric dîsa bang li hemû aliyan kir û got gelekî girîng e ku her aliyek rêzê li agiribestê bikire û xwe kontrol bike. Herî dawiyê di erda Tirkiyeyê de û li ser sînorê Sûriyeyê balyoza Amerîkayê bo Netewên Yekbûyî Linda Thomas got me bi Tirkiyeyê re têkilî daniye û pê daye zanîn ku em li diş êrîşên leşkerî ne. Tevî wiha jî çavdêr dibêjin ku seba krîza aborî ya giran di hundirê Tirkiyeyê de û nêzîkbûna hilbijartinan. Baca wê çi dibe bila bibe, Serokkomarê Tirkiyeyê her divê êrîşekê pêk bîne. Li gor te, bey destûra Rûsya û Amerîkayê, Tirkiya dê bikare bi serê xwe êrîşekê pêk bîne.